باجارê ku deriyê Kurdistanê pê vedibe serhedê, bajarê ku bi gola xwe, bi çiyaya xwe û bi xwezaya xwe gelekê tê zanîn. Bajarê Şerefxanê Bitlisî û Saîdê Kurdî. Vê heftê em li bajarê Bitlisê ne. Bitlis an Bilis, bajarekê Bakurê Kurdistanê ye. Di rojavayê gola Wanê cih digre û di sînorê Agiriyê de ye. Diroka dever bi diroka ariyan dest pê dike. Li gorî lêkolînan hebûna vê bajarî digêje beriya zayînê salên 5000î. Bajarekê kevnarê ye. Li gorî hîndê jêderkan jî navê Bitlis ewil bêtirs bûye. Bi Kurdî tê wateya lehengî û bêtirsî. Lê di pêvajoyê de guheriye û bûye Bitlis. Li dever de herî pir tûtun jî tê. Ji bilêviya Bitlis bi baxçeya meyweyan û ji alî daxe ve geleke dewlemend e. Avhewaya wî geleke hişk e. Em gera xuya li bajarê Bitlisê wekî gelek kesî li navçeya we ya turîstîk ya Tatwanê dest pê dikin. Gerame ya li bajarê Bitlisê li navçeya Tatwanê berdewam dike ji ber ku Tatwan bajareke xweş ya Bitlisê ye û li hember wî jî gola Wanê heye. Em bêjin gola Wanê yê gelê ku li vê dira dijî ji gola Wanê re nabêje gola Wanê. Dibêjin behra Bitlisê an got behra Tatwanê. Bi vê şeklê bi nav dike vê golê. Ji ber ku ji sedî 65 vê golê Aîdê Bitlisê an got Tatwanê. Ji ber vê yekê jî gelê vê herêmê dibêje em nabêjin gola Wanê em jî ra dibêjin behra Tatwanê. Bi vê şeklê bi nav dike gelê vê herêmê ji bo vê jî em jî vê dibêje em li hember behra Tatwanê ne. Lê ji vê sahîla dibêjin riya Tatwanê ye. Ji jor ve heta xwarê û sariyekê xweş û rengîn mirov dibîne. Gelek şênahî ye li derdora wî ji cihê rûniştinê û çavê xwarinê hatiye çêkirin cihekê xweş û rengîn e Tatwan. Hem bi ava xwe tê zanîn hem jî bi şênahiya xwe Tatwan navçeyeke xweş ya Bitlisê ye û cihê seyran û gerî ye. Kesên ku tê vê bajarê jî geleke li vê navçeyê digerin. Me jî wiha kir em hatin Tatwanê û vê dîmena rengîn em tînin ser ekranê we. Hinek mirov behsa Tatwanê bike, Tatwan bajareke geleke kurdewar e û geleke rengîn e ji her wiha. Şênahiya xwe jî geleke tê zanîn. Vê bajarê ji ber ku şeş heft me zivistanî derbas dibe bajarê bi sar derbas dibe û geleke berf digire. Ji bo vê yekê jî geleke şênahî ye. Bajarê Tatwanê em li hember behra Tatwanê digerin. Gerame ya li bajarê Bitlisê li navçeya Tatwanê berdewam dike ji ber ku Tatwan bajarekê geleke şênahî û geleke xweş e ji ber ku gola Wanê an got ku gelê vê herêmê dibêje gola Tatwanê li vê dere li paş me ye û geleke riya peravê li vê derê zêdetir e. Ji ber vê yekê jî cihê rûniştin çavê xwarinê geleke zêde ye li Tatwanê li peravê. Em jî ji wan cihekê rûniştin geleke şênahî ye hewayek wî ye geleke xweş heye ji ber ku rewşa vê derê
geleke henike. Hem zivistane geleke zahmet bastı böyle vedera. Neziki haşt mehan vedere zivistane. Dem mehan jem dikarim bebejin havin bastı be. Havina vedera jil gor bajar edin. Mesela Merdin, Ahmet, Batman zıtır henik bastı be. Şeş hep derece dilizi naberde. Jiberve kiji. Jvedere gelekes havine li vedere bastı. Bere xududun vedera o havina xulu vedere bastıkın pişti kuzuvsam nispet ki jardın bere xududun bajarı xon. Tatwan geleke şenahiye geleke bajarı xoşe navçıya Bitlis'e Cirnuşun çay ve xorne geleke xoşe zedetere li vedera evar jili vedera başları bastı bejber ku gelekes bere xududu perava tatmane u li vedere hem de meşin hem çay kahve ve dxun evar xol vedere bastı. Havina li vê bajarê wekî bihara amede ye. Bayeke hênik di derûyê mirov di havina Bitlisê de. Bo dîtina behrê me berê xuda peravên gola Wanê. Ve bajarê her dem bo Kurdan bûye wareke girîng. Şerefxanê Bitlisî Mîrê Kurd 3000 salan ve bajarê bi rêvebiriye. Emli çarşıya navendiya Bitlis'e, evler bajarı Bitlis'e, evci çarşıya viya navendiye. Gelekes hundu binin livedera, karabağ kem mezdin livedera heye, jiber ku hemut tişindan usandine ye Bitlis'e livedera heye. Jiber ve ekeji, hecmala kesi ku beri xududun vedera, gelekes ede. Bitlis bajarı gebçuk yeser hadiye. Neziki sesi angu 400,000 kes li bajarê bi hevdura dijîn. Bajarekî gelekê şênahiye lê piçekê havîn ji ber vê nikê xwe tavê em dibînin. Lê dema havînê û berê xwe bidin vê dira ev der gelekê xweş wekî zozanê. Li Bitlisê dema ku geriyan min rastî dikanên hingûma ji bin ji ber ku hem bi çiyayî hem ji şênayî gelekê zêde li vê bajarê hingûvê vê bajarê jî gelekê tê zanîn. Em ketin dikanekê li geleka çarşiyê bû li vê dera jî hingûv gelekê zêde ye hejmaran jî gelekê pir e û curê wî jî gelekê zêde ye. Ev mesela jêr dibêjin hingûva ku jêgirtine bêşekir e hingûva gelekê xweş e û erzan e ev hingûv. Lema da ku derdkevin jor fêta wî zêtir dibe. Ev jî hingûva ku bi çi dibêjin? Petekli. Türkiye dibêjin petekli, bi Kurdiya wî jî mirov dikare bibêje wekî mûmnûyê wisa qulikiye û hûn dikarin petekî bigirin bixwin. Ev jî fiyata gelekê zêdetir e nêzîkî 105 milyona ev. Ev jî sî û şêst tune navbera de goher e. Li vê bajarê taybet ji navçeya Xîzan û Mutkiyê ku gelekê çiyayê û gelekê şênahî li wê dera zêdetir e ji wir hingûftên. Xwediyê viraj dibêje dema ku cehter zêdetir be û goyî zêdetir be li çiyayan li wê derê hingûvî baştir e û xweştir e. Li van navçeyan jî cehter û goyî zêdetir e ji ber vê jî hingûvê wan navçeyan xweştir û bitemtir e.
Gerame berdewam dike li bajarê Bitlisê. Strana li Bitlisê 5 minare kesên ku nizane be ez bawerim tune ye. Ev stran li ser van minareyan hatiye nivîsîn. Lê 5 minare ku wek em difikirin ne li baheve. Yek bi yek hatiye çêkirin û li navbera wan de geleke cî heye. Lê ji ber ku hejmara mizgeftan, hejmara minaran ew qaside ye ji re gotine li Bitlisê 5 minare. Yani ev stran li ser vê minarê mirov dikare bibêje hatiye nivîsîn û hatiye çêkirin. û bên Bitlisê hûn bibînin ku hejmara mizgeftan li vê bajarê geleke zêde ye û geleke pir e û geleke jî kevnarî ye. Di dema Osmaniyan dema Selçukyan de gelek hatiye çêkirin û hê jî heye. Ji wan yek ji ev e. Mizgefta Şerefiye jê dibêjin. Di 1529 de hîn çavkanî dibêjin hatiye çêkirin. Di vê wextê hatiye çêkirin û hê jî hebûna xwe diparêze. Di navbeda du beş heye, cihê li mêr jî û cihê xwendin nê jî di nava mizgeftê de hatiye çêkirin li Bitlisê. Keleka mizgefta Şerefiye çemek ejder bastı be. Keleka çem mizgefta hatiye çêkirin. Jêra dibêjin çema Bitlisê. Di nava Bitlisê derbastı be û wekî navê xwe jî ji vê bajarê girtiye ji jor ve heta xwarê diçe ev çem. Bi Bitlisê vegirê daye û navenda bajarê Bitlisê li keleka mizgefta Şerefiye ye. Em derketin ciyeke geleke bilind û bajarê Bitlisê em jor ve dibînin. Bitlis hem bi ciyê xwe yê taybet hem jî dîroka Kurdan de jî ciyeke geleke girîng digire. Mirîtiya Bitlisê ku mirîtiyeke Kurd e 300 salan li vê bajarê hukumdariyê dike. Ji vê rojê hetayî roj em behsa wî mirîtiyê dikin. Her wiha keleha Bitlisê ku niha ketina wî zehmettir e û deriyê wî girtiye em nekarîbûn bînin ser ekranê we lê Keleha Bitlisê tê gotin li gorî hîn çavkaniyan dibêjin yek ji generalên İskender ku navê wî Batlîs e bingeha vî kelehê datîne ji ber wê jî em niha dibêjin Keleha Bitlisê hîn çavkanî dibêje navê xwe ji wê derê girtiye. Keleh li navenda bajar de cih digire bi her aliyan ve mirov dikare bibîne lê ji ber ku ketina wî niha qedexeye û nekarin bikevîne em niha tenê ji jor ve dibînin bajarê Bitlisê.
navenda Bitlisê li medreseya İslahiye'ne ev medrese geleke kevnarê ji ber ku di wê serdemê de Saîdê Kurdî jî li vê derê gihaye û di wexta xwe de ji li vê derê ders xwe medreseyekê kevne. Şerefxanê Bitlisê jî li vê derê birîtiye kiriye û vê medresê bikaranî di wexta xwe de her wiha malbata Şerefxanê Bitlisê gora wan jî li vê deraye. Ji ber ku 300 sal li vê derê hikûmdariyê kiriye mirîtiyekê geleke mezin bûye. Ev kesên ku jiyana xweşdest dayê jî malbata Şerefxanan li vê derê hatiye definkirin. Li vê jî ji xwe behsa wan malbatan dike û dibêje di hev xuşkê wî jî li vir divra de hatiye definkirin temaşevanê hêja. Li du aliyê din jî ji wê malbatê çend kesê din jî gorî wê em dikarin bibînin. Ji goreke dinê ji malbata Şerefxanan ev jî dibe duyemîn Şerefxan keçî wî divê gorê de radizê di sê sala panzdemîn de behsa wî wextê dikin. Dibe malbata Şerefxanan ji du keçên wan malbatan li vir di van goran de radizê. Gorê wan jî li navenda Bitlisê li medreseya İslahiye'ye. Medrese İxlasiyê li bajarê Bitlisê medreseya herî giring e. Di salên 1200 de hatiye avakirin û ji aliyê Şerefxanê Bitlisê de ji nû ve hatiye birêk û pêkkirin. Li gorî kitabeya serî ji aliyê Şerefxanê pêncemîn de di salê 1508 û nehan de hatiye nûkirin. Medrese İxlasiyê di dewra Şerefxanê Bitlisê de û Evdal Xan de alimên herî mezin yê herêmê dixwendin. Ne tenê ji herêmê, ji deverê dinyê Kurdistanê jî alim hatine û di vê medreseyê de ders dane. Di medreseyê de her ders hatiye dayîn û pedagojiyeke baş hatiye meşandin. Medrese di Kurdistanê de di sehra kurdolojiyê de di zanistî, çandî û xebata dîrokî de xwedî ehlaq û rêhakî giring bûye. Ya li bajarê Bitlisê berdewam dikin geleke wesiyan û geleke jî biçûk bûn. Bitlisê çitê xwarin navdariya vê bajarê çi ye? Gotin herin bûriyan bixwin, em jî hatin vê deran wegam ê bûriyanê tehm bikin, çima qasa bi nav bidin. Yeksekî Nesîm behsa vê xwarinê dike ji me re. Vê xwarinê bi rastî me li Zêrtê jî xwaribû, li vê derê jî bûriyan geleke navdar bû û me li wê jî tehm kiribû. Gotin biçin li Bitlisê jî bixwin bûriyara xwe bidin. Kîja baş e kîja xirab e hûn zanin. Îro kîja baş e? Ana xeyratına serçara. Ana biriyan serte de çetkin, bilise de çetkin. Ama ciye biriyanı bitsin. Bilisiye. Evet. Ana... Çima burayı? Em bu dibêjin divê teşekkürüm. Ya Amerika 100 sal akıftır. Emrî heye. Emrî heye. Kan bin nereke Nesîm dibêje bûriyan ya Bitlisê û gelekê xweş tê çêdikin wê bajarê. Em ê jî bixwin kan birêra xwe bidin ya Sêrtê baş e an ya Bilîsê baş e. Me gotu bu kam tam bikin gelo Sêrtê baş e an Bitlisê baş e xwarinaviya bûriyan. Biya min tama her diyan jî wekeve. Pir cudati dina ver de tunê. Tenê goştî û tenek cudatiye ev bêtir nerme. Newsanek nermiya vê zêtirin. Lê tama her du bajaran jî biya min geleke xweş e. Lê hûn jî bên Bitlisê vê xwarinê bixwin ka hûn jî biryara xwe bidin. Kîja xwarin li kîja bajarê baştir e. Spas canım.
گرام و آل باجاری بدلسی بردوام دکه دیگر خود ایجارجی مبری خدا نافچه اقلتا بدلسی و ام هاتن جی کو گله که دیروکیه لپاش من شکفتن اقلاتی آنگو مالن اقلاتی کم جی دیگره دبیجن وان شکفتان جسرده ما نئولیتیک بایر هین چافکانی به شکل دبیجه جبو وان شکفتان جبر کو گله که کفناره و نزدیکی 500 حب شکفت دبن ویچیایده هاتی کولاندن هاتی چکرن دوی سرده میده دشکفته که دما کمروف دکه و هندور لسر دواری وی بلند دو رسمیه دو رسمی ملک تاوس جدیگره دنا وانده کلیکیه هین چافکانی دبیجه دوی سردم بده وکی پارزگاه که بودیستان هاتیه بکرانین و به شکلی شروع دکه وان شکفتن هین چافکانی جد بیجه و جه واری ازدیانه و جی دیار دکه به رسم ملک تاوس جی به شکلی تی شروع کرن وان شکفتن gelek çavkane ji bo maşkeftan gelek tişan dibêje lê hin kes dibêje na cihê Budistanê hin kes dibêje na cihê Yezdiyanê. Lê em karin bibêjin ku di serdema neolîtik de hatiye bikaranîn ji wê şaxî heta rojamiya îro hatiye hîştin mirov dikare şîrove bike li navçe aqlata Bitlisê û geleke ciheke warê dîrokî ye. Navçı axlatê gelek kumbet hûn dikarin bibînin ji ber ku hejmara wan gelek zêde niha jî li paş min kumbeteke cih digire jêr dibêjin kumbeta Emîr Bayındır. Dibe serdemê de serdema Axoyînan de ev kumbet hatiye çêkirin hê jî hûn dibînin îxtişameke mezin li ser piyayê û hê jî hebûna xwe didomîne. Kumbet bi kevirên sor ê çargoşe yê exlatê hatiye çêkirin çargoşeyeke virêwî û vê awayî bilind dibe 6 metreyê bilindahiya wê heye pêşiya wê jî bi stûnan hatiye çêkirin pêşiya kumbetê. Kumbet tê wateya gorek birdarî yani kesî ku jiyana xwe ji serdem wê serdemê de û şexsiyeteke girîng be ji bo wan kumbet tê çêkirin û di wan kumbetan de tê definkirin. Di nav de gor heye û li ser wê jî vê kumbetê hatiye çêkirin wekî birdariyeke lêkeleka wê jî mescid hatiye çêkirin wekî birdariyeke di wê serdemê de ji bo şexsiyetên girîng bû. Li eqlatê hejmara van kumbetan gelekê zêde ye di her gava ku hûn diavêjin de hûn rastî van kumbetan dikarin bên.
Axên bajarê Bitlisê pirê wî ji çiyayên dijwar û jiyê bilind hatiye pêkanîn. Li Bakurê bajar çiyayê Nemrûd ku bilindahiya wî 2935 metre û di nava stînorê navçeya Tatwanê de ye, çiyayek bi agir pije. Ji ber texîna agirpijan gelek golên kraterîn di nava çiyayê de peyda bûne. Ya balkêş ew e ku gola sar û gola germ herkes çi qas nêzik bê jî. Di gola sar de zebeş di avê de diperçiqe û di gola germ de jî hêk di demeke kurd de dikele û dipije. Em 26 kilometre ji navenda Bitlisê dûr ketin û em hatin ciyekê werekî bihuştekê. Rastî jî em bên bihuşt lê ev gotina me ev dîme pişrast dike. Ji ber ku di nava çiyayan de çargoşe de veşartiye wekî bihayekê wekî dîmenekê hêja xuya dike. Em li Bitlisê li bin çiyayê Nemrûdê ne ev jî gola krateriya Nemrûdê tê binavkirin. Goleke hêja û geleke mezin e. Di cîhanê de duyemîn, di Tirkiye û Kurdistanê de jî yekemîn gola mezin ya krater e. Ew qas mezin û qas xweş e. Bi teqîneke volkanîk ya çiyayê Nemrûdê ev gol çêbûye, ava şêrîn e. Aliyek wî dijî hem ava germ e hem jî vî aliyê ava sar e. Di beşên vî golê heye. Na hem li beşeke ne gola herî mezin em li hember wî ne. Lê aliyê din jî goleke piçûk heye. Mirov dikare wî jî ji nêze bivîne. Lê me bipejirand. Me got em bên vî golê ji nêze bivînin ji ber ku kesên tê vê diraj taybet dema ku bên berê xwe didin hember vê golê û vê dibînin. Hûn dibînin çar goşe nava çiyayan de ye. Di nava kortayê çiyayan de ye. Dora wê hemû bu çiyan hatiye dorpêçkirin û hemû giş bi daran hatiye honandin wekî nexşekê ye. Her wiha di navê golê de hûn dikarin mesiyan jî bibînin ji ber ku mesî jî di navê golê de heye. Kesên bixwaze em di golê de jî mesiyan digre û dixwe. Ji ber ku aliyekê şenahiye aliyekê ave li hember wê çiya heye û gelek kes her wiha êvarê ji canal vê de derbas dike. Ji ber ku havînê geleke hênike zivistanê jî sar e û berfeke hêja heye. Ji ber vê jî gelek serdêr tên vê deran. Hûn jî riya bi vê dereket berê xwe bidin vê gola Nemrûd. Gola Nemrûd ku di nava navenda çiyaya krater Nemrûdê de ye, ji aliyê mezinî de di dinyayê de duyemîn e. Her sal bi taybetî di mehên havînê de ji aliyê pir mirov û mirovên biyanî de têgerîn. Dema keyê Nemrûd û zordest e ku di heyama xwe de dijiya çiyayê ku li nêzê Tatwanê wekî zozan bikar aniye. Dema taxîna agirpijiya çiya dest pê dike, agir ber bi ser gundê nêzîkê çiyayên Nemrûdê de tê. Di vê navberê de zordestiya Nemrûd ku ji Pêxember İbrahîmê kiriye tê hêşegel û ji aliyê gel ve wisa hatiye gotin. Bu wek zilma Nemrûd. Li ser vê bûyerê navên çiya wekî Nemrûd hatiye danîn. Me gola mezin ya krater ya Nemrûdê anî bu ser ekranê ve ev ji gola piçûk ya Nemrûdê ye li piçeke jora Nemrûdê. Piçeke jora wî golê cih digre li ser riya wî ye. Ev ava şêrîn e. Di nava vê avê de jî masiyên mezin geleke heye. Her wiha derdora wî jî gelê bi çiyan hatiye dorpêçkirin û berfê ku dihala ava wî jî hemû dikeve vê golê. Ji ber vê yekê jî ava geleke şîn û geleke xweş e. Derdora wî jî bi darên rengîn hemû hatiye dorpêçkirin. Dema hûn bên vê dera bêhna vê dera jî diguhere ji ber ku bêhneke xweş û geş li vê dera heye. Dîmeneke naha xweş hûn dibînin hemû siya çiya dikevin nava avê û xwezayeke bêhempa ya Bitlisê li ser ekranê wê. Em gera xuya li bajarê Bitlisê bi dawî dikin û berê xwe didin bajarekê din ya Bakur. Yeah.